Garibe gezer, emek ovanda, azadi, ulember tündiyajini, ulember xodanajiniz bogoyen fire bikin, bitilili ekhe, ubugoven dekhe, piroz bikin. Hem nijinin takoşeri cihani, ubitaybet, nijinin Kürt, piroz bikin. Şiyan, azadi. Jinavendan çan radyoya denge gelden başkodarın heja 25 مجدار 2023 şemiyeli Brükseli saat 4 la amedji saat 16 emnu çen evari peşkeş biken dem damazadiya reber apoya. پاشکه گوت 25 مجدار روژا برخودان و تکوشینه کوردیناسیون پاشکه دیار کرد که ریبر عبدالله اوجالان تکوشینا جنه وکه خباتا خویا دستانی دنرخینه و افتش دستشان کرد. اف خباتا دستانی لبر روناهیا بیردوزی و فلسفه ریبرتی پیش کرد وکه جنان مدسر و بنگه ارتش بونو پارتی بونا جنه هزا خویا ریخستن کری آوا کرد. پاشکه وها گوت جن جیان آزادی راسیا برخودان جنه یال همو جیهانه به تیبت لرشلات درکتی هوله نشانه همو کسی کر و راگهاند کو تی هزاده سلطارنه کاره خوله بر آزادی و بر خدانا جنه بگیره ام گشکرنا تی کوشنا جنان وکه وظیفه که دیگرندست به تفگرین جنان انجوداره کنفرانس پرورده مش چالاک و مراسم جور به جور تن پیش خستن ایوانا اف پراتیک و رخستن بونن ریا شورش جنه و دیکن کو به بیردوزی رزگاری جنه هاتیه پیش خستن وظیفه ما بنگهین اوه کو اموی که هین مزنتر بکن و فاشیزم و سیستما باوک سالاری تک ببن تکوشین و برخودانا جنه یا کو ده انجام شهادتین کوچه دبن و بردل المزن انهاتن اداین ده درکتنه هوله پیواجوه که گرینگه کوه برخودانا جنه هین زده تر پیش بخه noktaya her girin ku tekoşina jine bigihine serkeftine ve vere xistin bun parasına cevheri u piştevaniya jina 25 mijdar lidije tündü zağ zilim u destrejiye roja berxodanaya 25 mijdar roja berxodan u tekoşina ya hemu jinane dive emjin hemu behevre xwere xistin bikin u ve roje ve goherinin tekoşin u re xistin buna lidije tündü. Kasım kadına yönelik şiddet ve uluslararası mücadele ve dayanışma gününde yine her zaman olduğu gibi alanlardayız. Ser kırkırın aşını, liser taciz ve tecavüz aşını, liser istismara zaruka, em dibêjin na cihan azadî. Aysel Doğanlara ve Deniz Poyraz, Jina Aminilere kadar. Nagihan'ın haykırdığı
Darxistin di çarçoya 25 mijdarê de li Mêrdînê tevgera jinan azad têja daxuyanî da û piştre meş hat darxistin û Komîsyona Jinana Komeliya Mafên Mirovan îhadiya Mêrdînê jî daxuyaniyek da bi bangewaziya têjayê jinên Mêrdînê li Parka Karayollariyê Kombû Parlamenter Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan HDP Beritan Güneş Altın jî tevlî çalekiyê jinan bûn. Metna daxuyaniyê ji hêla aktivîsta têjayê Ayşe Bozan ve hat xwendin. Ayşe di daxuyanê de basa têkoşîna xwişkên Mirabel kir û balkişan ser şîdeta li hemberî jinan û got parastina kujerên jin û zarokan rê li ber qetilkirinê ve dike. Jin tu carî betalkirina peymana İstanbulê û têcîza lêgirtîkan qebûl nakin. Di her tim li ber xwe bidin em jin dê li dijî desthilatdarî û şîdetê têp koşin û em ê her cure şîdeta li hemberî jinan dêşifre bikin. Piştî daxuyaniyê parlamenter Beritan Güneş Altın jî axivî û balkişan ser berxwedana jinan û diyar kir ku tu carî dev ji têkoşînê bernadin. Li gel astengiya polîsan jinan meş li darxistin û heta li ber avahiya Partiya Demokratîk a Gelan HDP'ya Mêrdînê bi duruşmeyan meşiyan. Komîsyona Jinana îhadeya Mêrdînê jî li avahiya Komeliyê daxuyaniyek da Parêzer Gülistan Duran metna daxuyaniyê xwend û da zanin ku dê her tim li cem têkoşîna jinan bin. Li Şirnexê sê rojnamevan û gelek jin hatin bin çavkirin jinan xwest li Şirnexê di çarçoya 25 mijdarê roja têkoşîna dijî tundiya li ser jinê ya nav neteweyî meşek li dar bixin. Lê polîsan êrişî meşêkirin û nûçegihanên Ajansa Mezopotamyayê ma Zeynep Turgut û Ömer Akın nûçegihana jin nivîsê Rozerên Gültekin û gelek jin bin çavkirin. Hat zanin ku kesên hatine bin çavkirin birine müdüriyeta polîsan abajê. Li Herêmê Xweser ê Rojavayê Kurdistanê tundiya li hemberî jinan hat protesto kirin. Bi wesîleya 25 mijdarê roja têkoşîna dijî tundiya li dijî jinê ya cîhanê bi hezaran jinên Herêma Firatê daketin qadan meş bi duruşmerî dijî her cure tundî û dagirkerî jin jiyan azadî hat li darxistin. Meşa ku ji qada Şehîd Agî Destpêkir heta qada jina azad dom kir. Di meşê de bêhnaber duruşmeya jin jiyan azadî û na jî tundiya li ser jinê re hat berskirin. Piştî ku meş gihîş qada jina azad koordînasyona Kongresdara Herêma Firatê Mecîda Hesên axivî û balkişan ser dîroka 25 mijdarê got ve bi duruşmeya jin jiyan azadiyê mîsoger bikin. Piştî jî ji aliyê Hilala Zêrîn û tev çandê li ser tundiya li dijî jinê şanoyek pêşkêş kirin. Li Qamişloyê jî jin daketin qadan endama koordînasyona Kongresdar Remziya Mihemed Aqivê got rêxistina jin ku pêşengteya şoreşa Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê kirine jina ku li ser felsefeya jin jiyan azadî berxwedaneke pêhan didin meşandin felsefeya ku rêberê mirovaniyê rêber Apo ji me re daniye bi navê hemû jinan ji vir heta îmraliyê silav ji têkoşîna berxwedana rêber Apo re meş ve duruşmeya jin jiyan azadî bidawî be. Bi duruşmeyê de jî her cureyên tundî û dagirkeriyê jin jiyan azadî Kongresdar Afrîn Şehbayî li navçe Ehdazê a Kantona Şehbayê meşiyan meşa ku beştariya hezaran jinan ve guherî mîtîngê. Piştre endama Meclisa Partiya Yekîtiya Demokratîk Peyê de Afrîn Şehbayê Süreyya Mustafa Axivî got îro gelê Afrîn û Şehbayê bi coşeke mezin berxwedane kolanan û li dijî tundiya ser jinê serî hildane. Ev berxwedan û îsrara ku tê meşandin bersiva herî xurt ji hêzên desthilatdarê ku tundiyê li ser jin û civakê bi giştî dimeşînin re ye. Heya ku ev sîstema hilweşînin li dijî her cureyên tundiyê û îşkenceyê em ê berxwedana xwe berdewam bikin meş bi duruşmeya jin jiyan azadî bidawî bû. Li Herêmên Hesekê, Raqa û Minbişê jî jin li qadan bûn û bi yek dengî gotin jin jiyan azadî. Belêgotarên hêja em ê niha berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê hevserî Tuat Fêdê Edîbe Babûr bi me re ye. Dem baş birêz Edîbe. Dem baş silavrez. Gelek spas. Heval Edîbe Bakurê Kurdistanê yek ji qadên girîng ên têkoşînê ye hûn îsal di rewşeke çawa de 25 mijdarî pêşwazî dikin kerem bikin em vegodar dikin. Rastı Bakurê Kurdistanê li her devê berxwedan sloganek jinan deng da her qade ve mexabin tundiya li ser jinê her cihê aynî ye û aynî felsefe aynî ew de berdewam diketin. Belê birêz Edîba Babûr qal gelo rewşa girtîgehan jî hinek hûn dikarin
bahse bikin tündeki geleki dijwar jî jinin girtî tên kirin bi boneya rojiyên dikarin çi peyam bidin ji bo girtiyan. Rast ez girtiyet jin û hemî girtiyan rezdarî silav dikim. Tundî nekol ser jinetine heye girtigehan da tundî ser hemî kesan heye lê ser jinê pitir heye. Belê. Jina berxwedêr li kî derê be girtigehe be qadan be derve be mala xwe da be demal berxwedêr bîte tundî ser tê kirinê. Lê em jî vê dibêjin jin çi deman serî nadanin de her dem berxwedêr bin û de vê tundiyê bişkênin û qebûl nakin. Belê ji bo jinan peyama wê çi be lazim e têkoşîneke çawa were kirin herî dawî hûn bixwazin çi bêjin. Rastî jî ke jin hevceyel her demê xwe şiyar bîte û azadiya xwe xweyî derkevîte û hev du xurt bikin. Yani jinet girtîgehê îro heke derve em jî li berxwe nedin destê wan jî dê vala bimînitin ew lûr berxwe didin em hêzê li wan radikin berê qaseyê bi derve û girtîgehan û malbatan kî derê be jin hemî mafê xwe bizan bêt û ji bona mafê xwe li ber xwe bide tu dê vê tundiya dewletê û ya mêr vê zihniyeta qirêj em ê her cihê bişkên em qebûl nakin em bêjin jin jiyan azadî felsefe jin jiyan azadiyê dunyayê belav biye û ev jî pêşengiya jina Kurd e û ev peyva pîroz jî ya Birêz Öcalan e em wê rêzdarî silav dikin û em ê li berxwedana xwe mestir bikin girtîgehan û derve jî jinan hemiyan em jin em ê hemî azad bibin. Belê hevsereke tuat fêdê edîbe babûr em gelek spas dikin dem baş qewet be. Dem baş silav û rêz. PKK têgeha zihniyeteke mezin û hêza civakî PKK li dijî her cure tundî û îstismarê ya partiya jinan e KCK 45. salvegera damizrandina PKK pîroz kir û bi boneya 25 mijdarê jî têkoşîna ku PKK ji bo azadiya jinê dide destnîşan kir PKK wê afirandina geşedanên nû bidomîne. Hevserûkatiya konseyre ve bera KCK bi wesîleya 45. salvegera damizrandina PKK daxuyaneke nivîskî da KCK wiha got em di sala 45 a PKK dene ku 27 mijdara 1978 de damizrandina xwe ya fermî rakihand PKK gelê Kurd ê li ber tunebûnê jinû ve rakir serpiyan û zîndî kir geşedanên gelekî mezin di dîroka 45 salî de afirand û bi vî rengî heta roja îro hatiye bêguman ev qas geşedanên ku PKK kirî bi têkoşîneke mezin û berdelên ku li ser vêriyê dayî hatine bi destxistin rêber Apo diyar kiriye ku biryara damizrandina PKK piştî şehadeta Hakî Karer weke bersivêk ji vê rê hatiye dayîn ev gotina rêber Apo çavkaniya hêza PKK derxistiye holê PKK partiyeke têkoşînê û şehîdane hemû geşedanên ku afirandî bi dilsoziya bi bîranîna şehîdan re çêbûne di daxuyaniya hevserûkatiya konseyre ve bera KCK de ev jî hatin diyar kirin derketina PKK dîroka gelê Kurdistanê guheriyan diye bûye sedem ku li Kurdistan û rûşlata navîn pêvajiyeke nû ya dîrokî pêş bikeve tevgera PKK bi fikrê xwe ya azadiyê û têkoşîna ku li ser vê esasê meşandî gelê Kurd ji mirinê vegerandiye û ji nû ve afirandiye bi cesaretê nîşankirina vê têkoşînê îradeya xwe raber kir û kariye li ser bingehê azadiyê ji nû ve ava bibe PKK bi paradigmaya demokratîk ekolojik û azadîxwaziya jinê û fikrê netewe demokratîk a rêber Apo netene bûye çavkaniya hêza gelê Kurd bûye çavkaniya hêza gelê rûşlata navîn û cîhanê KCK bu boneya 25 mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinê ya nav netewê jî balk şanser têkoşîna PKK ya ji bo azadiya jinan û wiha got rêber Apo ji ber bawerî û hezkirina xwe ya jinê re PKK weke tevgereke azad ku jin xwe tê de ji nû ve dibîne û azadiya xwe bi dest dixe damizran weke pengaveke duyemîn jî rêber Apo paradigmaya azadiya jinê pêşxist û pergala jiyana azad ku jin xwe ji nû ve diafirîne û azadiya xwe mîsoger dike pêşxist îro ev hişmendî bi duruşma jin jiyan azadî yê li hemû cîhanê belav bûye û jinên cîhanê bi vê hişmendiyê xwe îfade dikin û xwe azad dikin ev
yek ji bo pêkarina jiyana azad gaveke pirmezîne. Em divê bawerî edene ku rojeke wiha ku wekî roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinê ya cîhanê tê qebûlkirin, naskirina koka fereseta jin jiyan azadî wê bibe helwesta herî watedar û rast. Em bi hêsanî dikarin bibêjin ku avakirina PKK û geşedanên wê li hemberî her jûre tundî, îstîsmar û qetlîamên li dijî jinan bûye yek ji helwestên herî watedar ên dîrokê. Bi vê münasebetê em weke tevgereke ku jiyana azad bi azadiya jinê ve girêdayî dibînin her jûre tundî, îstîsmar û qetlîamên li dijî jinan şermezar dikin û diyar dikin ku em di meşa azadiyê de li rex jinan cih dikirin. PKK tevgereke derûnî hêzeke mezin a civakiye bê êrîşan tu carî lawaznabe û tu nenabe. Ji îro pê de jî PKK de pêşketinên nû bafirîne bi vê bawerî û hêviyê em ji her kesê ku di sala 46 a têkoşînê de bi fikra PKK li ber xwe dide û ji PKK bawer kirine û jê hêzkirinê re serkeftinê dixwazin. Pelegodarên hêja îro ji ber münasebeta 25 mijdarê li Brükselê jî jin hatine gel hev rojnamavan hevalê me evîn li wê derê ye. Hevalevîn dembaş? Dembaş. Hevalevîn gelo jinên Brükselê çawa 25 mijdarê pêşwazî dikin kerem bikin em vegodar dikin. بله مرحبا عزيز أنها بقاسي ساعتك لبروكسل دار سنترال دار سنترال نافندي داخلية إجبو بسوبيجي مجداري رجع تكوشنا دجي شدة على سرجنة هذا داين داخلية كبرفرة هذا داين دبي داخلية ده تكوشنا أزادية جنة كرد إيريشن لسر روجافا لسر قرباغ لسر فلسطين لسر جنان هاتن دستنی شان کرن به تایبەتی پانکارتên balkêş hatin hilanîn jaliyên jinan ve pankarta li ser bidruşmên jin jiyan azadî ku têkoşîna azadiya Rojhilatê Kurdistanê destnîşan dike bi flamayên sê jinên şoreşger yên li Parîsê hatin qetilkirin sara Rojbîn Ronahî û bidruşma dibêjin em ê heta ku Fransa edaletê pêk neyne Fransa suçdar e û hevkar e em ê lêbor em ê dev jê bernedin, dev dozê bernedin û em tu carî ev û nakin, ev duruş balk şandin. Dîsa têkoşîna azadiya li hemberî dagirkeriya li Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê dîsa bi pankartan hatin destnîşan kirin, bal hat şandin servanan. Gelek rexistinên jinan li vê derê, bi taybetî ji xwe rexistinên jinan li vê derê bûn, revêberê wan li vê derê bûn. Wekî TJK, wekî Kejar ya Rojhilatê Kurdistanê û wekî Skayp ya şoreşgerên jinên sosyalîst li vê derê kombûn bi qasî saetekê piştî ku daxuyanî hat dayîn balkişandin ser têkoşîna jinan li çara aliyan û bandora têkoşîna li Kurdistanê ya jinan ya ku li tamamiya cîhanê deng vêdaye gelekî balkişandin ser êrişên li Kurdistanê yên Mexbûrê yên li Şengalê dîsa asengîn li Bakurê Kurdistanê li herîmin parastina medya û her wekî din êriş balkişandin servana û biryarderiya xwe têkoşînanî ziman piştî ku daxuyanî hate xwandin bi zimanê Fransî û Kurdî dirxandin hatin kirin bi qasî demeke dirêj bi duruşman wisa duruşma hate avêtin çaliyê jinan ve li vê derê rawestiyan wekî em bêjin çalakiyeke lo tenê bi duruşman û protestokirina van êriş û êrişên şiddeta li hemberî jinê bi her awayî şermezar kirin bi duruşman û diva saetan de jî ev çalakiye anha bi dawî bû. Belê hevalevîn em gelek spas dikin agahiyê ku te parve kir qewet bê dembaş serçava. Dembaş. Emli bendan mişkinim jin nebe jiyan nabe jin jiyan azadi jin nebe jiyan şine jin jiyan azadi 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 jin HPG got êrişê de tivundahi yên me çêne bûn navê de ragandû çepemeniya HPG derbarê çalakiyên êrişên dijmin û şereteybe te daxuyanî da HPG xwesti kes bawerî bi derewên medyayê şereteybe ya artêşa Tirk neyne û ha doman.
ارتشا ترکا داگیرکر و دربین گران جی گریلا خوار هود ده تکچونا خو یا لهم بری گریلا دهان وندهین خو و شهره ایتادیکه کو د بمباران هم جی بجای و هم جی هوایی پک آرینه زرار دای گریلا دوی گلمه ولات پاریز و رایا گشتی زانه به د بمباران بجای و هوایی ده تو وندهین مچنه بونه گرلین آزادیا کردستان همو تکنیکا شهر آددست ارتشا داگیرکر ده در باستی که و تیم ریال لخستنه پیدا دکه ایریشن دجمن پوچ دکه و تدبیرن خو پاراسنه دیجی هر جوره ایریشی پیش خستیه لو ملازمه تکز باوری bu dereven medya şere teybet artışa dair ker neyne HPG derbarı çalaken geril ateşi van agah yanda lehreme rojava izape ya şehit delil gerilen hecde 20 22 23 müjdari laqada berxwedana ya giri cudi u giri amediye şeş çalakeli darxistan hecde müjdari laqada berxwedana du çalaki pekat yek jivan jariye yeja Astari ve hatta darxistan gerilayın şim biçeken giran arteşa Türk'tan tevgera wan sekin andın de çalake keden abçeken giran der biçeperin dijmeket de 22 müjdari deji gerilayın biçeken giran der de du çeperin dijmenda roja pişti veji gerilayın bişevazı sekwaniye dagir kereke cezakirin ligiri amediye ji hecde müjdari gerilayın bişevazı sekwaniye pergala kamera mobese imhakirin 23 müjdari ji de در چپرک دجمن خستن هرما متینای گرلاین 24 مجدار لقادا برخودان یا گیری اورته بچکن فردی مداخله دجمن کرن کو دخواستن بچکن کیمیایی چپرن شرعن لگل بمب بکن درباره ایریشن چکن قدخه کری کیمیایی درون بمب بارکری دجی HPG و ها گود 23 مجاری لمتینا چپرن شهر این لقادا برخودان یا گیری چرچل به درون بمب بارکری و چپرن شهر این لقادا برخودان یا گیری اورته شش جاران به گازین کیمیایی و تقامنین قدخه کری همان روژه لهرم روژاوای اضافه یا شهید دلیل قادا برخودان یا آمدی دو جاران به تقامنین قدخه کری 18 مجاری چپرن شهر این قادا برخودان یا گیری جودی یا هرم روژاوای اضافه یا شهید دلیل 4 جاران به تقامنین قدخه کری 22 مجاری چپرن شهر این قادا برخودان یا گیری جودی یا هرم روژاوای اضافه یا شهید دلیل 8 جاران به درونه یم بمب بارکری 24 مجاری چپرن شهر این قادا برخودان یا سیدای یک جار به تقامنین قدخه کری هاتیه بمب باران کرن هر وها 21 22 23 و 24 مجاری قادا برخودان یا گیری بهار و گیری آمدی یا هرم روژاوای اضافه یا شهید دلیل قادا سنینه یا هرم خاکور که اولولانه و قادا شهید شریف سیانه یا هرم گاره گیری زنگیل و دشتا کافیا قادن گیری شهید رستم و شهید هارون و هرم قندیله متینا و خاکور که هاتنه بمب باران کرن گرلاین HPG و یه جاستاره گوتن PKK آگیره تولهلدانا گلی کرده گرلای HPG فراتچیا گرتکیلداری 45 آسال وگرا PKK افتش گوتن بریا هر تشتی 27 مجدار روژا جنوب و جینا گلی کرد لره براپو شیدن می شورش گلمه و هفرین می لزندانا پیروز و گلی کرد لباکور روژا و روشلات و باشوی کردستان هر تن باوریا خو به براتیا گلان آنیه دولت ترک لسر گلی کرد پولیتیکای که مزن اسیمیلاسیون و قرکر نمشاندیه بسایه پیش دیتن و آنالیز استراتژیک رهبرمه لچار پارچه کردستان در بین مزن دجمن هاتیه خستن و گل کرد یه مری جنو و مافیجیان بدست خستیه دولت ترک فاشیست فکری کو و دمک کنده تفگرا PKK بقادینه ل PKK دنا و تکوشنه که خورد داده ادی همو جهان رهبرا پو PKK گل کرد ناستیکه PKK جبو همو گلن بندز جوان و جران بوی هیویا جیانه و هیزا آزادیه تevdi buna internasyonaliz Britanya, Danimarka, Almanya و هر وها دنا و سالین داویده جی نیشانه ویکه جگلک ولاتین اروپای جن اومرین جوان ام به هزا شورش باور دیکن دنا و رفن PKK دش بو آزادیا گلان تید کوشن جگرلین یجا استاری سرهلدان امانوز جی 45 آسال وگرا PKK پیروز کرو گود با آوابونا PKK رگلی کوجی جنو و دایک بویه به تیبتی جنین کرد به تکوشین آخوا به تیبری بونا PKK هز و اراده قزانش کرنه جنا کرد ایرو جبو جنین
cihane bûye mînak û hêvî bi saya şehîd Azê, Delal û Sara û bi hezaran şehîdên me tevgera me ya jin pêşketineke mezin bi dest xistiye. Tevgera me ya jinê bûye hêza pêşeng a hemû jin û gelên bin dest û di serî de jinên Kurd di şexsê hevriyê me Sara û Rûken ê sala borî çalakiya fedayî pêk anî de fedayî bûn û hêza jinê careke din ispat kirine. Li dijî têcita li ser rêberê me Hevre Erdal û Roşad jî li Anqereyê di dilê dewleta Tirka faşîst de çalakiyek mezin li darxistin. Fedayî bûna PKK bandoreke mezin li cîhanê dike û rastiyeke ku xwe ispat kiriye. Hevserûka Mesedê Emîne Ömer anî ziman ku jin her ku têkoşîna xwe xurt bikin û bi hêz bibin dikarin di civakê de guhertin û veguhertinê ava bikin. îro rastî jî li Rojavayê Kurdistanê pêşengtiya jina heye. Yani jin jî ji bo têkoşîneke gelekî mezin ji bo azadiya jin heye. Servî esasî em bêjnin çi qas ew tevlîbûna jina û têkoşîna wa çi qasî bilind dibe ji bo mafên jina ji bo azadiya jina wê qasî civateke demokratîk tê ava kirin. Ev tiştê ha jî goçê dibe têkoşîna jina hem jî geşbûna em bêjin têkoşîna wa ji bo got azadiya civakê tev de çê bibe ev em bînin dewleta Tirk ke tehdîdeke mezin li ser sîstema wê tê kirin. Ji ber ku her û her ji îrada jin ya xurt ditirsîhin ji civaka demokratîk ditirsîhin serfî esasî em bînin şerekî taybet ser jina tê kirin. Em bînin istihdafkirina jina tê kirin, kuştina jina tê kirin. Taybet jî jinê got pêşengê civakî ne. Yani her û her ev weka şerekî taybet ser jina tê kirin ji ber ku têkoşîna jina em bêjin bilindkirina têkoşîna jina daxwaza jina ji bo azadiya jin ji bo guhartina demokratîk civakê de ev na ji tehdîdeke mezin ser em bêjin bercewendiyên dewleta Tirka. Ya sabto ejekirin Mîsên Sakine Cansız Sara yên tevgera şoreşa yekbû ya jinan KBD li dijî piştevanên de silatariya AKP MHP çalakiya sabto ejekirin. Milîsên Sakine Cansız ên KBD ev tişt diyar kirin. Bîstê mijdarê Milîsên Sakine Cansız ên KBD li Arnavutköy'e İstanbulê ketin nava tevgerê û ji bo bîranîna Hevrê Cemîle Kocakaya û Eylem Zeytîn çalakiya sabto ejekirin. Sê fabrikayên hilberandina plastikan bi temamî agirgirtine. Em ê li dijî tundiya li ser jinê li her derê bibin bersiv heta ku ev sîstema baviksalar tê hilweşandin em nasekinin. Belêgudarên hejamên nûçeyên saat 14 han pêşkêş kirin ana xatirê we dem baş. Kasım haftasına girerken 25 Kasım kadına yönelik şiddet ve uluslararası mücadele ve dayanışma gününde yine her zaman olduğu gibi alanlardayız. Serkirkirina jine, li ser taciz û tecavüza jine, li ser istismara zaruka, em dibêjin